Muhammed genceke temenê wî 32 sal in û babê kurek ye û demê DAIŞ kontrola Mosil kirî xêzana Muhammedî hate berbarankirin yan ku recimandin her ji ewî demî û heta noke Muhammedî û kurê xwe Muradî yê temen 3 salî di baweşa xwe werdiketin û kolan kolan digeriyêt û dibêjît ez û ev kure di mala xwe de ibtineyne û ez nizanim çawa zaroyê xwe bê dayîk mezin bikem. Ev ca ji ber vê çendê demê spêdê ez hême bazarî û heta dibîte êvar. يعني جاني اخذوا زوجتي دقوا الباب علي. Hatin û jina min ji min standin û gotine min me çend pisyar jê hene bo demê demjimêrekê dê gîrokeyn û digel wan çû û rojane ez çûme baregayê wan û gotine min îro sibe dê ête azad kirin heta gehişte wê radê min lêdan bi destê wan xwar. Bo dema 10 yan 12 rojan li layê wan ma û li dîfra kuştin. DAIŞê ew kuştin û min çiriyê dînînin ez û ev zarokeyne û ez çi kar nakim. Her wesa Muhammed dibêjî DAIŞ gelek xelk bêtawan kuştîne. Lewma min baweriyeka zêde heye ku tuhmeta leşfirûşiyê li ser xêzana min nehatiye selmandin û bêtawan hatiye kuştin. احنا رحنا على الطب العدلي. Em çûne pizîşkiya dadê digel kes û karên xwe me cenaza wê li wêrê dît û me nezanî bi çi tomet hatiye kuştin. Bi tenê em dizanîn hatin digel xwe birin û kuştin bi riya berbarankirinê yan recmê û li gorepana taxê Cezayir kuştin. Kawa Umer Dengê Amerîka Mosul.